تماشاوانên hêja ji bernameya mijarek û mêvanek em dîsa borinin wekî bizanin nehê tîrmehê de rêberê gelê Kurd rêbera Tula Öcalan bangek bi dîmen kir û dîsa li pê wê jî di 11 tîrmehê de Koma Aştî Civaka Demokratîk û endamên gêrdan PKK bûn bi merasimek heybet çalakiya çekşewtandinê lidarxistin evê çalakiya çekşewtandinê ji aliyê hemû cîhanê ve hate şopandin û dengekî mezin veda em ê vê mijarê bi hevalê xwe siyasetmedar Kamuran Berwarî li bexwin endamê kenekê birêz Kamuran Berwarî din baş. Baş havarês. Birêz Kamuran ev çalakiya ku çend roj berê li Silêmaniyê pêk hat û çavê hemû cîhanê li wê dirê bû serê de em çavderî we bigirin hûnbûna vê çalakiya ku bi taybetî şewitandina çekan û bi merasimek wisa mirov kar çawa pê nasib kir ser bang piştî banga rêbera Abdullah Öcalan ev çalakiya bi rengî hûn çawa pê nasib kirin. Belê Salavarêz bû te û hemû bîner û temaşevan û xwendevana. Ev pêngava li 11 tîrmê hatiye havêtinê nîşana niyetpaqijî û rastî û diristiya bizava rizgarî xaza Kurdiye ji aliyekî ve ji aliyekî dî jî ve nîşana pêgîriya gelê Kurd û bizava rizgarî xaza Kurdistanê ye bi rênimayî û bi fermanên Serok Öcalan. Eve medgihînte wê qenaetê ku pêwîstiya rojhilatên navîn bi giştî bi şer û bi çek nîne, pêwîstiya wan bi aştî û bi hevalînî û birayetî û dostanî û lêk têgehiştinê heye. Ew roja ew çek hatine şewitandinê ez bi xwe jî êk şu an kesabon li wêrê me beşdarî tu wê an resma da dikir. Hatina komeka gerîla wekî melayiketa ji Çiyayê Kurdistanê û ji şikefta taybetî jî tiştekê balkêş e ji ber ku şikeft di mêjuwa mirovayetiyê de cihê ji dayîkbûna mirovan Adem di şkeftê vebûye piştî tofanê Nuh di şkefta ve jiyaye hemû pêxember jî heta gîte Mihemed pêxember peyamê xwe di şkefta da wergirtîne ji ber vê çendê jî pêkvegirêdana şaristaniyetê û şkeftê pêkvegirêdana hemû birgehê jiyana mirova mirovayetiyê ne ev e pêngaveka werçerxane ye di bizava rizgarî xaza Kurdî de û pêjwa mirovayetî de. Belê. Bi taybetî şikefta cesanê jî navekî wê heye dengekî wê heye dîrokekî wê heye çima ev hilbijartin. Ji ber ku yekem car ew şikef dikevîte di navbeyna du çiyayê mezin da yê herî dêrîn ji çiyayê Sara û çiyayê Pîremegrum ev yek du di parêzgeha Silêmaniyê de em zanîn aştî azadî birayetî ve kevî dadperwerî lêk nêzîkînî azadiya raderbirînê û azadiya ramana baştir heye ji cihê dîl başûrê Kurdistanê û Iraqê. Dîsan peywendiyet birayîniyê xortî têketên niştimanî Kurdistan û bizava rizgarî xaza Kurdî ku herdem yekêtî hewl dide cihekê bêlayên bîtiyan cihê aştiyê bîtiyan cihê lêkî Hizbê Kurdistanî bî dîsan jî şikefta cesenet mêjwa Kurd û Kurdistanê de mêjwa şoroşiyet Kurdî de heta ku salê bîsta ji sed sala çûyî cihê xebat û têkoşînê قهرمانان بوی بر و چنده جی او در هاته هلبجارتن. Belê. Bi taybetî di merasimê de sî gêrila hebûn ango sî pêkhateyên PKK hebûn. Di wir de em dibînin ku pazdeh jin pazdeh mêr û di pêşengiya jinê de ev çalakî pêkhat hevseroka giştiya kecekê birêz Besê Hozat di pêşengiya vê çalakî kir. Ev çalakiya bi vê rengî pêşengiya jinê de û pazdeh jin pazdeh zilam hûn çawa pê nasib. Ev nîşanavê çende ye ku êdî bizava rizgarî xaza Kurd û Kurdistanê gihiştiye astekê herî bilind ku çi dewletê cîhanê negihiştine vî astî yekêtî û yeksaniya navbeyna jinê û mêra da bi temamî ew rêje rabûye 15 sedê an 20 sedê an 3 sedê hindek welatan mecalî dene jin beşdariyet dam û dezgeha da bikir. Ev di şer da jin beşdar e 5 sedê û pitir di aştiyê jî da beşdar e
دیسان جی جن بردوام میجوا مروایتی دا وکو ملائکتا وکو فرشته تین حساب کرنه و جن هلبت بهرا پتر گل آشتی نجبرکو ایش و آزار و نخوشیت د جهان دا دکشن و تایبەتی شەڕادات نەخۆشیادات تەنگاویەدا پرانیاوان ژنن ji بله binê hindê barekê giran ser milêwaneyê malê wê civakê vê gavê jina Kurd taybetî barê rewşeka siyasî aborî û hetaya leşkerî û diplomasî jî li ser milêtê ez ber vê çendê pêşengîkirina besê hozar ji giropeka aştiye ra ev nîşaneke bû cîhanê ku nebtinê zelamêtme dikarin şer bikin û aştî bikin belku jinêt me jî dikarin ser astê cîhanî bejdar bibin wekû simbilê aştiyê. بله تایبەتی دیرۆکە کوردان da agirciyekî taybet digire û ev merasima çekşewitandinê çek di sîtilek mezin de şewitandin ew şewitandin mirov ber çavpêna ser agir û ev çalakiya bi agir mirov çavpêna ser kir bo Kurdan Belê agir bixwe nîşana jiyanê ye ji ber ku hatiye selmandinê yekem milletê li ser rêyê cîhanê agir kirîn milletê Kurd bû û ji ber ku Adem û Hewa û Nuh û ew li verê bûn her berdewam agir e dîs wextê jiyanê cara duê dest pê kirî li ser wextê Nuh pêxember û tofam dawî hatî agir helkirin da pêt agîhdar bin agir nîşana hindê ye ku berdewam jiyan heye cihê agir lê hebît kewata mirov lê hene kewata nan lê heye jiyan lê heye ew aman ew çêkirî bû şewitandina wan çekan ew zibrîtebe bi remzeke ya kurdewariyê ser wextê zerdeştiya û ser wextê mîdyan û berî hingêjî ew merasîm hatî nekirinê dema hozêt mîdî pêk hatîn û nakokî nabeyna wan dane may hindek çekêtxwe wekû simbilî şewitandin li vê derkê nîşan şewitandina çeka وەکو mesela ya sîmerxê ya enqayê ye ka çawa enqa xwe disojîtin û careka dî ji xweliyawê enqayeka taze peyda bîte be mîsolojiya kurdewarî da ya cîhanê da wesa ye şewitandina van çeka wate xweliyawan çeka careka dî dê şînbîteve û dê jiyaneka nîş wê xweliya çekan peyda bît û ev çeke û şewitandina wan nemiriya jiyanê û nemiriya bizava rizgarî xaza Kurdî berdewambûna şiroş û xebat û têkoşînê peyama wê ew bidete cîhanê. بله باشه پیش وی چالاکی یعنی تکیلیا سر بانگا ربن اقلا جلان اف چالاکی پیکات مرود کار وی چالاکی سر یعنی تکیلیا کدنا برا پگی که او برزو جلان ده چوا بناسب yani burada devlet andı gotun işte tekliyan kod bir edil hevdu godarnakin o parça bunu ve dimenek çava nişani beddi. Zanî li van 27 sala da ew siyaseta jêk veke dapşê siyaseta xayînkirina gropekê siyaseta nakokiyê hemî rengê siyasetê şikestin îna nabeyna hêzê herêmî û cîhanî û navxweyî Kurdistanî jî da vê çendê diyar kiriye 27 sale diyar kiriye bizava rizgarî xaza Kurdistanê bi PKK ve bi keceke ve bi gerîla ve navenda parastina gel ve bi hemû hêzû bi siyasetmedar ve rewşenbîr ve têkoşer ve piraniya part û hizb û layinê siyasî Kurdistanê gel cemawerê Kurdistanê hemû bi îmralî bu Öcalan ve girêdayî ne û ev jî tiştekê yê asayî ye ji ber ku Öcalan xwe fîdayî gel û welat û milletê xwe kiriye ji bilî hindê ku berjewandiya gel û welat û millet û mirova û mirovayetê û dîmokrasiyê zêtir Öcalanî tiştekê dî li ber sîngawî nîne madem Öcalan xwe û mal û malbat û jiyana xwe fîdayî an qurbanî gel û welatê xwe diket bêguman ev millete jî amadeya xwe qurbanî Öcalan biket vê bangewaziya Öcalan û bersivdana erênî ya hemû saziyê Kurdistanê welêkir ku hindî derzîkekê jî nakokî an jî ferax boşayî nabeyna çi hizb û hêz û layanê Kurdistanê da nîne gel Serok Öcalan. بله باشه ev çaraki و merasim Kurdistanê çawa deng da taybetî alî yenekî û pedekê ve
هەلبەت دەستپێکێ دەما سەرک و جەلان ئەو پەیامە هەبووان حزباشان دیوان ئامادەکاریە خۆ دیارکردە بۆ ئاشتیە شێوازێکی زۆر باشن باشووری کوردستانê deng hatiye vedanê taybetî navbeyna cemawerê Başûrê Kurdistanê yekêtî Niştiman û Partî Demokratîk Kurdistan jî ser astê herî jûr pêşwazî lêkiriye û xweşhaliya xwe diyar kiriye taybetî kesên êkê van da hikûmeta Başûrê Kurdistanê da û pêwîst e ev jî warê kiryarî da navbeyna dikî vana da warê praktîkê da ev bêt ev cihînanê û ev soz û peymane û ev destxweşiya bibîne em bibînîn ser erdî jî wesa bît. باشه پرسامه هری داوی پشتی به مراسمین هم بر آن دولت لازم گاوین چوب باویجن ایدی گلی کرد تشتی کسر ملیوان سر بانگا برز جلان پکی که فسه کریم پشتی به مراسمه که چک شو کندن شنو شونده تشتی بود کسر ملی دولتی و پدکی و یعنی که و پارتیندن لازم iş bu kadar bir vajo bir gece açtı o yektiya gelen peş bikeve ki lazım çünkü. خاڵا ئێکێ ئەوە یەکێتی و پارتی ڕۆڵی خۆی ئەرێنی ببینن چونکە دو حزبن شیانێتوان هەنە تایبەتی باشووری کوردستانێت وارێز ئەسکەری وارێز سیاسی دیبلوماسیدا جەماوەریدا ڕاگەهاندنەکە بەهێز هەیە هەزارەها ئەمسەدها ئەفساید و ئیدعا و جەریدە و مجەلە و تەلەڤیزیۆن هەنە پێدویە ئەو دەخواست بکەن یەکەم جار دەولەتە تورکیا لەشکری خۆش باشووری کوردستانê vekêşît ev şerê qirkirinê dewleta Tirkiye rêvet bibet ew hêrişê bi dûmahî bibin ev du xalî zor giringin hikûmeta Başûrê Kurdistanê û Yekêtî Niştimanî Kurdistan Partî Demokratîk Kurdistan pê rabibin ji aliyê dî ve divê dewleta Tirkiya eger aştî bivêt û eger bivê Tirkiyeyeka aram û ya demokrat çê bibît û Tirkiya bimînît ek parçe pêdiviya hêrişê xwe ser Kurda rawestînît serok û celan azad biket girtiye siyasî azad biket û yekser mayexwet Rojavayê Kurdistanê neket û balaxweş Kurda veket Erdogan xewasa diyar neket ku babê Kurdan ew Kurd hemîd bin emr û îşrafawî da eveyê duem zor giring e serokê Tirka berpirsê Tirka taybetî Erdogan û Şûpê da zimanê xwe biguherin zimanê aştiyê bikarbînin nabîtin peyvekê pêşkeş biket 105 cara navê PKK Hereketa Azadiya Kurdistanê terorîst nav bibet mesela terorê bi dumahî hat PKK bû xwe hel kir xwe bişafte yanî helweşandina xwe ragihand gerê labon ev biryara çekdananê çêkê dumahî înana şer şêwazekê dîbêjim madem niyetek heye şer bi dawî bêt madem niyet heye şêwazekê dî siyaset bikin kewata hiç hokarek nemaye ne xelkek ser navê PKK bête girtinê ne qedexeyek hebî û ne çi hokarek jinîne êdî girtiye siyasî zindanê Tirkiye da hebe erkê dewleta Tirkiye ne niha komisyonekê pêk bînît û bi zîtirîn kat û celan azad biket da bikarîtin serkêşiya evê prosesa aştiyê biket. Belê baş e. Em gelek spas kirin birêz Kamuran. Spas lavorez bû. Gelek spas. Bê temaşevan hêja me hewl da ku bi endamê kenekê birêz Kamuran berwarî dir ser vê pêvajoya dawî taybetî merasima çekşewitandinê û pêvajiyê baxin em geştin devê bername xwe gelek spas maliya ba.